Helîm Eko me wek endamekî Rêveberiya Meclisa PYD'a Qamişlo ji bona ev kiryarê xirab ê dewleta faşîzma Tirk ji Nîsanê heya îro kiryarê wê xerab dijî gelê Kurd bi kar tîne bi rastî ev kîn û nefret û heqda a faşîzma dewleta Tirk ew xwe ji dîrokê de xwest miletê Kurd tune bike, bê nasname bihêle, bê dîrok bihêle, bê çand bihêle. Ji Nîsanê û vir de rojane bi heme ew sîlahê xwe ê pêşketî, elektronîk, Silahê kîmyesar dijî zarokê me ê ciyayê azad ê gi ber xwe didin ji bo gelekî miletekî ku çanda wê di Rojhilata Navîn de dîroka wê yanê xwediyê Rojhilata Navîn bû. Ew li Rojhilata Navîn xwedî derket. Bi hemû pêkhatê herêmê re dixwest jiyan bike, cîrantiyê bike. Wekheviyê bike, hezkirin. Lê ew nexwest ev milet çavî vebe, ev milet bibe xwedî stato, bibe xwedî nasname, mafê wî wek van heme gelê herêmê, gelê ê hegemon ê jiyan dike cîhanê de bijî. Ev şeş salê wan ji Nîsanê heya niha berdewam e rojane. Teyarê wê nasekirin dijî hevalê me cayê azad li Zap û Metîna û li Garê û Ava Şîn. Ev tê wê wateya berxwedanek heye, fikrek heye, îdeolojîk heye, miletekî heye bi heweriya wî nema bi koletiyê tê. Divê serfiraz be. Ser xaka xwe divê bijî wek hemû miletê cîhanê. Lê ev pîlanê çê dibin jî ne dewleta faşîzma tirk e. Ew dewletê hegemon ê Kurdistan kirin ça pirçe hîn şîrîkê vê komployê ne. Ê go lempa kesk ji Erdogan vê dixe û van kiryarê xerab bi serê gerîlayê me yê çiyayê azad zarokê me tîne, Ew dewletê NATO şirîkê wê ne. Ew dewletê êg ew lempas kes ji yer fê xistine ew şirîkê wê ne. Çima ji ber bêdengî heye. Ka mafê merofa? Deng tune. Dewletê navnetewî, dewletê yekbûyî rojane çalakî çê dibin him Rojava him cîhanê li Ewropayê çê dibin kes dengê wan nayê. Ev sîlah Wek ser asta cîhanî qedexe ye. Çima bi kar tê? Çima bêdeng in? Ev tê wê wateya eno pîlaneke gelkî dûdirêj bi salê dûdirêj de bi sedê sala ser vî miletî hatiye hûnandin. Ji bona wê dixwazin vê şoreşê taybet yekemîn fikir, fikrê Rêber Apo dixwazin bidin alî. A duwa qehremanê wê Êgê parastina wî fikirî kir dixwazin ji ber xwe bidin alî. Asya dixwazin ew ê dilxwaz û dilsozê welatê xwe û nasnama xwe dixwazin wan jî bidin alî wan tune bikin ji bo şoreşa Rojavayê Kurdistanê têk bibin. Ji bona wê heme hewldanê xwe kirin. Wek şoreşa Rojavayê Kurdistan, Bakur û Rojhilatê Sûrî heme hewldan kirin. DAIŞ tirola dinyê gişî bera ser çavê Kurda dan. Kij bûn pêr alîkar. Her dewletê, her çar dewletê Kurdistan perçe jî kirin nav de destdar in jî ew jî bûn şirîkê wan DAIŞ'a, wan trolê. Ji bo ku xatirê şoreşa me tune bikin. YPG, YPJ, QSD û fedekarê me wek dibê ê zarokê me ê gerîla ê bûn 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 mamoste. Bûn mamostê. Bilindkirina şoreşa Rojava parastina wê. Lê hîn jî nesekinîn. Me trol jî tune kir. Ew DAIŞ jî wek alîgarî ji me tune kir. Bi xwîna zarokê xwe û şehîdê xwe û dostê xwe û ê welatparêz. Kamîran Lewend berpirsyarê PYD'ê Miheliya Kornîş. Ji bona ev şerê ge îro li cayên azad tê meşandin. Evaya hinkî divê mirov şîrova wê na wilo bi giştî bide xuyanêkirin, bide zelalkirin ji bo ku xweşik bê zelalkirin. Tekoşîna gelê Kurd ev 40 salê ku dewam dike. Di wê tekoşînê de armancê dewleta Tirk ji tinekirina şervanên azadiyê bû, fetisandina dengê azadiyê ji hundirê çiyayên azad di Kurdistanê de. Ser wê esasî berxwedaniya gerîlayê me ev 40 sal gi dirêj dike. Ew qa imkaniyatê gi dan şoxlandin ji bona gi vî dengî bifetisîne bi ser neket. Di hundirê wan 40 salî de ji xwe berxwedanîkî pir qehremantî hat meşandin di Rojavayê Kurdistanê de tê pejirandin di hundirê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê. Di Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de rolekî xwe yî pir mezin gerîlayên qehreman cihê xwe di hundirê vê şoreşê de girtin û esas hat girtin û tekoşîn hat meşandin. Encamê wê jî şoreşê heta astekê jî em bêjin ribik ji erdê Sûrî rizgar kir û gelê wê parast. Ev hêdî hêdî nêzîkî demsala dawiya demsala 2023 tinekirina îtîfaqiyatên ê navnetewî li ser perçekirina Kurdistanê bi dawiya wê tê. Sedsaliya wê bi dawî dibe. Ji bona dengê gelê Kurd û mafê gelê Kurd dîsî tine bike dewleta dagirker êrîşên xwe bi hemî rengî bi rengê hovane li ser Şoreşa Rojava û ji bona Şoreşa Rojava bê parastin gerîlayan ketin dorê de. Gerîla ket dorê de ew şerê îro gerîla dike şerê li ser Rojavayê Kurdistanê bû. Ji bona têkbirina ew qadestkeftinên di destê gelê Kurd de. Di wan şeş meha de ev qehremantiya îro li çayên azad tên meşandin bedêla şerê êrîşkirina û qetliamê li ser Rojava bû. Ev di pîlanê dewleta Tirk de bû lê gerîlayên me ew hilda ser milê xwe û ew tekoşîn da meşandin. Bi taybet yanî wan zanîbû û di van di van şera de di di hemê sîlehê qedexekirî di dinyayê de di dewletê navnetewî de tê bikaranîn wan zanîbû di wê berxwedaniyê de şehadet yekem berî hemû tiştê yekem şehadet datanîn pêşiya çavê xwe li ser wê esasî berxwedanî dameşandin û tekoşîna xwe dameşandin. Ev şeş heyv dewleta Tirk bi wan imkaniyatê xwe yê herî pêşketî sîlehê NATO ê herî pêşketî tekoşînekê bêhempar dide meşandin. Dikina tepakê, girekî, cîkî ji destê gerîlayê bigire û bide xuyanêkirin di ragihandinên xwe de û em li hemberî gerîla bi ser ketin. Li gor pîlanê wan, li gor xwestek û armancê wan û gerîla me tê nekir, heta niha siyaseta wan îflasê ket. Ê bi ser ket, ê di van şeş meha de di hiqas şertê zor û zehmet de di bin hiqas topbaranê bin balafirê wan de heta dawî sîlahê kîmawî bi hejmarekî pir mezin da bi kar anîn. Dîsê ew siyaseta ku danîbûn dixwestin ku pêk bînin ew siyaset vala derket. Qehremantiya gerîlayên me îmana wan bi fikr û ramanê Rêber Apo, îmanê wan bi azadiya gelê xwe, tekoşîna sozê dabûn şehîdên xwe li wê bi xwedî derketin û ev şeş heyv li ser wî esasî tekoşîn û berxwedanê didin meşandin. Em qet û qet wan ji bîr nakin û em ê bare bin heta ku em bi hevdû re roja serkeftinê li çiyayên azad û li hemû Bakurê Kurdistanê em şahiya wê a serkeftinê azadiyê em ê pîroz bikin. Bi rastî îro ev sîlahê kîmawî ku li hember berxwedana gerîla tê bikaranîn bi rastî ev sîlahekî qedexeyî di navnetewî de îro dinya bêdeng e. Ka çima yanî îro dinya li ser me bêdeng dimîne. Îro însanê me tên şewitandin, bi sîlahê kîmayî, fosforî tên îstixdamkirin. Dinya li ser me bêdeng bêdeng dibe. Em dibêjin ka çima? Îro hemû jî di nav me de ne û mesalihê wa li ser erda me tên meşandin. Wek Rûsya, wek Amerîka, wek Umamul Mutehîde hemû jî îro dibêjin em piştgiriya we dikin. Bi rastî ev ne piştgirî ye, ev em dikarin bêjin alîkariyê ji ji dewleta Tirk re ku pêr alîkar bin û jêr lempa kesk pê dixin, em dikarin vê bêjin. Bi rastî berxwedaniya gerîla berxwedanîkî hempa ye û berxwedanîkî hiqûqî ye û berxwedanîkî ji bo heq û hiqûqê mileta ye, ji bo ji bo gela tevayî ye. Yanî ne ji bo miletê Kurd e. Çi gelekî bindest hebe gerîla ji bo wî kar kiriye û îro ji hemû netewa jî di nav gerîla de hene û şer dikin, dawa heq û hiqûqê însanetiyê dikin. Ne dawa tiştekî li alemê bikin bê heq û bê hiqûq. Bi rastî em dibêjin çima dinya ji bo vê bêdeng e? Em şermezar dikin û em nalet jî dikin. Çi însanekî bi dewleta Tirk re be, ji xwe dewleta Tirk dewletekî hovane ye, ti heq û hiqûq li cem tune û ti hedef li cem tune ye, ji bo xwe karê dinyayê hemî tune bike û bi rastî jî destê xwe kiriye nav dinyayê hemî ne nav Rojava tenê de, di nav alemê hemî de ku jê bê wê dagir bike, dewletek dagirker e bi rastî.